Belê temaşevan hêja li ser civîna Encûmena Niştimanî ya Kurdî ENKSê bi balozê Emerîkî li bajarê Qamişlo ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Mihemed Îsmaîl berpirsê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Dem baş birêz Mihemed eger tu dengê min dikî pirsa min ew bû ku ez dixwazim bizanibim civîna we çawa birêve çû, derencam erênî bûn neyênî bûn, tiştên ku hatine behskirin çi bûn? Spas, silav û rêz hemî guhdar û temaşevanên bernameya Arkra. Destxweşî li karê we dikim. Duhî civîna me êvarî li gel Balyozê Amerîka li gel Rojhilata Sûriyê Birêz William Robak û nûnera Wezareta Xariciyê Emily. Şan Serokatiya Encûmena Niştîmanî Kurdî vexwend vexwendî de yanî ser vexwendî ya wa bû ser dawa dawetnama Amerîkana bû. Me hev dît wan jî nêrînên Amerîkayê dawî ser danûstandinên navbêna Kurda de me û PYDê de û heta kî radeyê ji me jî nerî got heta kî radeyê ev mesel Pêş de çûne. Li ser erdê haziriya we heta kû dê heye. Me gotê, me got em ême em ceddî ne û em li terefê ceddî digerin. Heger me xwestibû ew xalên baweriyê heta niha tevlî pêk jî nehatine. Lê ev beyannamê wa û tehdîd û Texwîna ku dikin beyanê PYD'ê û ji ser sefhatê we û ser ragihandinê we, cardî miletê me ji me re dibêjin eva ne ceddî ne, evana yanî ew xalên baweriyê pêk nayînin û hûn jî ka çawa dibînin vê vê meselehe. Ji alîkî ve heger rast ceddî ne bero danûstandinê amade ne ji danûstandinekî ji bo yanî Yek helwêstiyekî nav Kurda çêbe ji alîkî vê de jî gavên gotinên texwînê û gotinên xirab di heqê Encûmena Niştîmanî Kurdî û heqê xebatker û karkerên ku ku dehên sala xebat kirî ber miletê xwe û ber qediya xwe. Ewa jî dilgiraniya xwe ji va helwêstên wan dan xuyakirin. Her wesa Pirsyara wî jî bû ew dîtinên me û cewla me yî ku em derketîn ji derve me Me ji re istiradekî çêkir, me gotiye me nûnerê siyasî yê Konsulxana Brîtanya li Hewlêrê dît û mesûlê beşê siyasî û me danûstandin li ser van xala kir. Her wisa me Wezîrê Derevayî Tirkiya Birêz Mewlûd Çavuşoglu Me dîtina me li gel wî ser astê nêrînê û danûstandinê ku nav me de çêbû û tekezkirina ser prosesa siyasî û çareserkirina krîza Sûrî, herwesa piştevaniya Encûmena Niştîmanî Kurdî di warê nav opozisyonê de, herwesa di Komîta Destûrî de. Her wisa desteya danûstandinê tekezkirina ser nû Encûmena Niştîmanî Kurdî nûnerê rastîqîneya ye ji û mumesilê herî yanî şer'î ye ji miletê Kurd re di nav opozisyona Sûrî de. Her wisa danûstandinê ku heyî dibe mesela piştkirina komîta ku me çêkirî ji bo bi îtîlafê re bibore. Çawa karibin ev xelkê penaber vegerin cihê xwe û herwesa ew destdirêjiyê ku fesail û ew dikin bisekin û bê rawestandin. Me xwest Wezareta Derve Tirkiya ku dewleta Tirkiyê alîkarî bike di vî alî de lê nû belkî hemahengiya Sûrî tena xwe nikare vî karî pêş ve bibe û vegerandina vê xelkê û ev tengaviyê ku li ser alemê rabin di berjewendiya hemî aliya de ye. Yanî birêz Mihemed we behsa mîkanîzman kir, mîkanîzmên vegerandina van derbederan. Ew mîkanîzm ew di komîta me ve girêdayê. Ew bi komîta me, me, me û hemahengiya Sûrî me komîtekî bilind çêkiriye û enê komîtê şaxî jî dest pê bûye. Me nexşeya kar daniye pêşiya xwe dê em dest pê bikin. Me ji Tirka jî xwest ku piştevaniya alîkariya koalîsyonê bikin ku çawa vê xalê he piçkî pêş de bibe prosesa he. Her wisa me ji Amerîkana jî xwest ku li gel Qesedê tedexul bikin ku nehêl erqela û tengaviya çênekin ji bo ev xelk em karibin tiştekî di vê mecalî de bikin. Belê. Birêz Mihemed. Her wiha me me behsa çûna xwe yî Stenbolê jî piştî dîtina Tirkiya ye Wezîrê Derve yê Tirkiya me Koalîsyona Sûrî dît, Hemahengiya Sûrî danûstandinê me li ser karê vê komîtê û çawa pêşvebirina wê û çawa. Yanî şêwazê ku serkeve û hinkî ji pêşiya me kar derbas bibe. Me li wê dirê konsulê Fransa jî dît li Stenbolê danûstandinekî cedî ser va meselê babetê heyî çêbîn û ser diyaloga danûstandina kurdî kurdî me jê re jî got ewî got heta keng derecê hûn ê dest pê dest diyalogekê bûye yan na me got hîna dest nebûye em cedî ne jê re me cediyeta xwe û tekeskirina xwe da û me pêwîstî pê heye. Û berjewendiyê miletê me de ye ku yekrêziyek helwêstiya kurdî çêbe. Her wisa me berpirsê doseya siyasî ya Sûriya li sefaret konsuliya Holandî de jî dîtinekî li gel jî kir û em vegeriyan Kurdistanê me serokê Daîra Peywendiyên Serokatiya Herêma Kurdistanê jî me dît û em vegeriyan hatin Qamişlê. Belê. Birêz Mihemed yanî William Robak derbarê mijara yekrêziya navmala kurdî yan jî yekhelwêstkirina navmala kurdî çi ji we xwest hûn wekû ENKSê? Ne ji me xwest, ewî dixwest hinkî yanî Amerîka hinkî yanî gelekî bizavekî baş dike û helwê hewlekî baş dide ku enoha prosesa hev ser ve here û gavekî pêş de here. Ewî jî dixwest ku çawa em karibin arîk çawa karibe arîkariyê bike ku gav bi gav ev prosesa hinkî aramî cewekî baş çêbibe. Ji aliyê xwe ve me cediyeta xwe da xuyakirin û me got berjewendiya me heye û mesleha me jî tê de heye û em hez dikin ku çêbe. Em hez dikin ku terefê dî jî heta kî dereceyê cedî be. Hûn jî karin gel we jî biaxivin bê ka ewî got ew nêrînê me û têbîniyê me wê neqlî terefê PYD'ê jî bike yê Qesedê bike ka heta kî dereceyê Karibin ew jî bi vê rêkeftina hev cedî bin tê de çawa karibin em bi karekî muşterek bê dilrehetîkî têxin nav miletê xwe û nav qediya xwe wek helwêstekî kurdî di vê qonaxa hede çêbe. Baş e birêz Mihemed yanî çima heta niha navbênkar di navbera we û PYD'ê de hene? Çima civînek rasterast di navbera we û PYD'ê de nayê lidarxistin û hûn jî tiştên yanî daxwazên we çi ne yên wan çi ne hûn bi hevdu re gotûbêj bikin? Civînê rasterast heta yanî me destpêkê me gotibû hinek xalê baweriyê divê çêbe. Ji ber ku hinek bawerî di nav me de kêm bûye, ji ber ku hinek ew rêkeftinê berî niha û binpê bûne. Ew xalên baweriyê heta niha hinek gav hatine avêtin û me bi cedî nirxand. Hinek gav hê ne ne bi dilê me ne yanî hîna ne cihê wê baweriyê ne. Em hez dikin ew xalên baweriyê bi temamî çêbe. Ev zehmetî û tengaviyê ku li vê dê û li dere hej çêdibin ew çêdikin mesela ser rageyandina xwe û hecmat û xiyanet û van karên he ev ne karê ku tu rêkeftina ku li gel hev bike yan têkeve diyalogê. Ev meselê he jî hinkî zehmetî ne û asteng in li pêşiya wê. Adî jî me hez kir ku nexşeyeke rê ku em zanibin danûstandin ku ê çê be wê li ser çi esasî be. Em me wek Encumena Şîmanî Kurdî em diyar dikin, zelal dikin em dibêjin lazim e danûstandin ser esasekî rêkeftineke hevbeş be. Rêkeftineke siyasî, îdarî, leşkerî hevbeş di hemî ware, di warê siyasî de jî û di warê leşkerî de û di warê îdarî de. Her wisa ew warê siyasî ku hinek siyasat û helwêstên yek yekalî hemî mecalatê nêrîna me bibi yek di warê kurdî sûrî de, di warê dewlî de, di warê herêmî de. Her wisa ew îtîfaqatê berê jî ku hatin çêkirin navbêna Encumena Niştîmanî û PYD'ê. Her wisa ew bibi wekû lêvegerekê. Ew lêveger ka hewl bide ku muesesatê îdarî islah bike û gaveke baş tê de çê bike. Her wisa meseleyê eskerî jî karibe şêwazê ku hemî hêzên eskerî bi hevdu re geyarkê xwe bibînin berevaniya di vê xelkê de. Bi şêwazekî yanî em dibînin wekû bingeha rêkeftina Duhokê ew rêkeftineke şamil bû li ser wî esasî. Heta niha em em hez dikin ji we fêm bikin û Amerîkan jî muhawile dikin ku em bigihin vê xala he ku ku ev bawerî çêbibe di nav me de, gerîna me beş be ji baliyê ku çawa em ê rêkeftinê bikin, em bikevin diyalogê. Ne hema em bikevin diyalogê her yekî me eteba û gazindê xwe bike û yê dî jî gazindê xwe bike, ew mehanê xwe bêje û ev ê dî jî mehanê xwe bêje bersiv bide. Ev ne diyalog e û naçe serî. Diyalog ku bê îtîfaq bibe li ser xerîtekî. Em karibin çawa ew rêkeftina hevbeş ku ew dilê her du aliya be. Heta niha ême me dayê xuyakirin zelal ku em diyalogeke çi şiklî dixwazin. Heta niha ewa li ser vê diyaloga he erê nekirî. Baş e. Birêz Mihemed dawîn pirsyar ew e ku eger em behsa pêşhatayên dawî li ser erdê li Rojavayê Kurdistanê bikin, di vê dema dawiyê de hin gotegot yan jî hin şirove hatin derxistin ku metirsî li ser hin herêmên din yên Kurdî hene ku rastî operasyoneke leşkerî werin. Tirk Amerîka bibûre, Amerîka garantiyek da we ku êdî herêmên Kurdî rastî tu operasyonên leşkerî nayên. Amerîka tu garantî nedayî. Amerîka garantiyê nade, heta garantî ji bo rêkeftinê jî, danûstandinê jî di nav me de. Amerîka dibêje ez piştevaniyê dikim, alîkar im. Amerîka dixwaze hêzên Kurdî nêzîkî hev bibin di vê qonaxa he de. Belê. Belkî dilrehetîkî têx nav dewletê dêrober ku gef li ser Rojavayê Kurdistanê çênebe. Lê her wesa bi rastî yanî tu garantî nedayî. Ev ji hêlekî ve. Ji hêla dî ve metirsî heye eger yek helwêstîkî kurdî çênebe û bi şiklekî cidî û em vê ji terefê dî dixwazin ku li xwe venegere û ku ew siyasatê ku kirin ku Efrîn çû, Serêkaniyê û Tilabiyet çû ku li ser vê mejiyê he bimînin wê her her tişt here û zehmetî li ser miletê me. Niha em hinkî vêca em Encumena Niştîmanî Kurdî em hewl didin ku çawa vêca mesela penabera vegerînin. Yanî wek Filistîniya wê li me bê. Çawa em ji dêla defa ba behsa qediya xwe bikin û hiqûqê xwe bikin û hebûna xwe li ser erdê û meseleyê siyasî û îdarî û cografî bikin, em ê çawa karibin penabera vegerînin. Yanî em ketine di qonaxekî ev mesela Serê Kaniyê û Til Abyad yanî ya sereke li cem me niha teva bûye ku em çawa ev xelk vegerin ser milk û mal û samanên xwe. Çawa vegerin erdê wa vegerin ji wan re. Ew întîhakatê bi heqê wa çîbûyî vegerin ji wan re. Ev hemî meseleyê ku çîbûyî yanî gelekî zehmet e. Heger rêkeftineke çêbi ku em bi hedekî ji vê re deynûn tûşî tiştekî wiha xirab nebin ku em karibin behsa vê cehbesa hiqûqê xwe bikin. Gelek spas Birêz Mihemed Ismaîl berpirsê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS'ê gelek spas ji bo beşdarbûna te.